Pejîka koronayê cîhan hemî mijîl kir û li Herêma Kurdistanê jî ew vayrûse bû mêvanekê bi metirsî li ser saxlemiya hevwelatiyan. Rêka bajarê Me'denê rêkeka pirî muxlaq. Vêre baxçê Êketiya Nivîseran e li Dihokê. Bizava rewşenbîrî gelek kêm bûye û nêzîkî heşt heyvan e. Bo yekem car e bizaveka rewşenbîrî lê dihête encamdan. Hokarên serekî jî dizivirin ji ber pejîka koronayê. Jî hemî weziyê giring e jiyana helbestvanê. Rewşenbîrî jî bizava rewşenbîrî jî yek ji wan biyava bû yên ku ji egerê nekombûna mirovan, ji egerê fermanên saxlemiyê û fermanên desthilatê bû nêzîk êknebûna mirovan, hindek şelel û hindek îflîc kete bizava rewşenbîrî. Ji ber hindê jî diyar e ku çalakiyên rewşenbîrî li seranserî Herêma Kurdistanê bijî şê seranserî cîhanê yanî hindekê şelel bi xwe ve dît û bizava rewşenbîrî li Dihokê jî bi şekil rawistiya. Ve demekê dirêj jî êketiya nivîsara çi çalakî nekirîne. Weke çalakî bêne kirin jî gelek dirij din li ser pêgîrîkirinê bi rênmayên saxlemiyê ku pêdiviya mirov jêk digir bin û û tevaya rênmayên dî cêbecê bikin. Leyanê rewşenbîrî keftiye ber pêşkeftina teknelojiyayê û zorbeya sayt û malperên girêdayî bi xwendina pertûkê hene. Li gorî nêrîna rewşenbîran, bi zehmet dihête dîtin xwendina elektronî bibîte pêguhora nivîsîna pertûkê. Çunku madde li wî ne tiştekî giring bû, belku viya ya rêka helbestê der. Ez bijîm ya elektronî hela duwê ye an jî xeta bî ye an jî plana bî ye bo me hemî gava ku em şên di van mişkîlet wisa ber mezin de an jî di van webaa de em kar bînîn. Heke tu bêjî çi cara elektronî rê ew diyê dê hem bedîl bite bedîlê hemî tişta bes nabe te bedîlê roşenbîrî û mêzgerdê tosa ku çunkî munaqeşe an jî danûstandin rîbirî gelek dê dirusttir bitin. Em di van tişta telîmê jî de dibînîn yanî ev mişkîle vê gavê telîm an jî fêrkirinê jî de ev mişkîle me hey. Vê gavê heke ez û tu rîbirî me gelek naxif da ya şim ve çê dibitin em hosa dirust ê ku dine gehişt dibîne. Gora rewşenbîrî me bêto me nevêten derketina rojnamê derketina govarê wekî berê rewaca xwe ya xwendinê nabîtin. Îden vê dirkê da ku ev bizava her ya berdewamî ji ber ku biyavê rewşenbîriyê, biyavê xwendinê, biyavê nivîsînê tişteke naxê nivîserî û rojnamenivîsî ve girêdaye û xelkekî jî pêdiviye her vana bixînîten li vê dirkê ragihandina elektronî xurtir lê hatin. Ez wek xwe bêjim wek ser nivîserê malperekê Rwangiya û Rexne. Yanî çend min eva min têbînî kirî ku ji vayrûs derketî heta nûke çend rewşa vayrûsî zêdetir lê hatî yanî hat qedexe hat nûçûnê ewê dî rewşa nivîsînê jî zêdetir lê hat. Yanî min têbînî kir ku xwendevayê elektronî, xwendevayê sosyal medyayê gelek zêdetir lê dêtin. Pizra min di gavê jî hemî yê berev qonaxeka dîtir çîdin qonaxa sosyal medyaya elektronî ya pîç bîçe cihê ragihandina dîtgirî de. Xwendina pertûkê serinçrakêşiyeka dûtir ditete hestên xwendevanî û digel hizrobîrên nivîserî hev radibît. Lewran bi boçûna rewşenbîran, xwendina pertûkê cuda ji ya elektronî tameka dûtir didete hestên xwendevanî. Ji Dihokê bo Badînan, Hatî Samî.